لسر درێژاهیە سه و شش ڕۆژان شەڕ و پەفچوونên dijwar li gundewارê Tiltemirê berdewam in. Daeş êrîşa xwe berfireh dike û hewl dide got pêşkeve ji aliyê Ghêbiş û Tilşemîran ve û ji hêla xwe vê yekîniyên parastina gelî YPG pêşketina Daişê dirawestînin. Lê çemê Xaburê dibe pirsgirêkek ber pêşketina YPG de li gundê Tilcum'a yê got be eniya şer a pêşî û li gundê Ghêbiş û Tilşemîran dinêre û tenê 1 kîlometrî dûrî hêzên Daeş dikeve. Yekîneyên me gelek çalakiyên bi bandor bi ser hêzên çete yê ku li aliyê Xaburê din xwebicî kirine çalakiyên bandor tên kirin tabî vê gavê şêwazê me ê çalakiya ser esasê çalakiyên biçûk in gelek devera kemîna bi قوتên biçûk em hêzên çete hedef digirin. Daeş bi rengekî berdewam êrîşên gundê ji aliyê din ji Xabûr dike. Wisa ji yekîniyên parastina gel ber sivawan dide. Bajarê Tiltemirê bi tevahiya xwe ji xelkê xwe vala bûye piştî êrîşa Daişê ji gundewarê wê re. Her wiha jî milletê wê di metirsiyê de ye. Çimgî got ta anha di sed kesên zivîl di destê Daişê de dîl girtîne. Şevêdî Tilşe Ghêbiş de êrişê hevala kirin. Yani hevala ji ber sivayên we giran dan. Zef qaybên we çêbîn. Me ji li verê şevêdî bersivên we da. Yani heval zef bersivê giran didin we êrişên we zef şikestiye. Bûyê çendê jî dixwazin hem Serêkaniyê hem Tiltemir bigin heval bersivê giran didin. Çemê Xaburê bi bandorek sereke li cebheya Tiltemirê radibe. Ji aliyekî ve pêşketina yekîniyên parastina gel dirawestîne û ji aliyekî din ve Daeş bi rengekî azad çalakiyê xwe dike û hêza xwe mestir dike û bargehên xwe li ser erdê çê dike û ev yek jî bi bandorek girîng li ser cebhaya Serêkaniyê radibe. Em anhal eniya şer a pêşîne. Paşî min jî gundê Tilşemîran û Ghêbiş dikeve. Şer û pevçûnên giran li her du gundan çê dibin navbera çeteyên Daeş û yekîniyên parastina gel YPG. Ji Tilcum'a ji bajarê Tiltemirê bi Orient News. Ekrem Salih.